الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وخيرته من خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحابته وقرابته وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل وأتباع كل أجمعين. وانتبدا بخير وسلامات سر شعبان وسر سرافات. Serî de em ji mala Seydayê Mala Osmanullah bi taybetî hevalê min î hêja, hevalê min î tengasî û zehmetiyê Mala Ebdulkerîm û ji temamê malbatê re Em spasê xwe dibêjin û malavayiyê dikin. Paşê ji xelkê Karazê û der û dorê wê re, paşê ji seydayê me, rewşenbîrê me û gelê me yî ku li vê dirê civiyaye, hûn dîsa her û her ser çavan re hatin, ser sera re hatin. Bi rastî ez zanim germ e û wext jî gelekî pêş ketiye lê hema ez ê sê kelîma bibêjim û rehetsiz nekim. Pêxemberê me di hedîsa Muslim di hedîsa sehîh de ku dibê Alim mîratxwerê pêxemberan e, pêmayê pêxemberan e. Yanî pêxember helbet tu mal û milk pey xwe re nehiştine, ilm û hikmet û daweta bal dînê Xwedê Teala ve di şûna xwe de hiştine. Alim jî ji medresa çêdibin. Merkeza pêkhatina alima jî medrese ne. Berê seydayê meza ten gotin Xwedê ji wan razî be zehmetî û belengaziyê medresê gotin. Îro ew zehmetî hinekî rabûne. Seydayê Mala Seîdê Kurdî dibê ilm û fen û terîqeta Kurdistanê gava ku nêzî hev bibin wê dîn û dinya vî miletî serxwe bibe, wê rizgar bibe, wê ji bin belengazî û mineta derkevin. Îro alimê me ber bi rewşenbîriyê diçin ev Pêşketineke ji me re nîşana pêşketin û bi aliyê serxwebûnê de ye. Lê belê nexweşiyeke mezin heye, Seydayê me ew jî anîne ziman, Xwedê ji wan razî be. Îslam dînê Xwedê. Tewhîdê ye. Weleqed be'esna fî kulli ummetin rasûlen en i'budullahe wectenibut-tağût. Esasê wehya pêxembera teva teslîmiyeta Xwedê Teala ye û redkirina zordara ye. Hukmê zordar, hukmê ne meşrû, hukmê ne li gorî şerîeta pêxember, Redkirina wî ye û redkirina xwediyê wî ye. Ya di Edaleta îlahî têkiliya mirov bi kaînatê re, bi însan re, bi heywan re, bi tebîetê re, bi temamê kaînatê re ew jî li ser esasê merhemet û edaletê ye. Ulemayê Îslamê dibêjin Quran du kelîme ye. Du kelîme. Şêx Ebdulqadir dibêje gelek mufesirê Quranê dibêjin mîna ku min got tewhîd û edalet. Seydayê me ev jî anîne ziman Xwedê ji we razî be gava ku hukmê Îslamê bû ji xîlafeta Raşîde derket bû padîşahî ew. Kevirê binî hate derxistin koşak herifî û bi vê re bêedaletî çêbû koşa dijî herifî. Û ulemayê Îslamê ji eshaba û tabiîya û îmamê mezheba evanê ku em ji wan re dibêjin sadat, Kurdistan axlebê wê bi girêdayê terîqeta ye. Terîqet jî daîmî dibêjin sadat. Sadat eshabê pêxember in, tabiîn e, îmamê mezheban e, Şeqîqê Belxî ye, Hesenê Basrî ye, Cuneydê Bexdadî ye, Şêx Ebdulqadirê Gêlanî ye, Şahê Neqşebend e, Îmamê Rebbanî û heta ku bigihê roja me yî îro. Evana tev de Eserê wan, gotinê wan, kitêbê ku nivîsandine hê wê çaxê, wê çaxa ku şerîet nîvco bû. Wê çaxê hukm sultanî bû. Îro hukm kufristanî ye. Wê çaxê ulemayê Rebbanî weke vanê ku me jimartin baza tê me jimartin, ji destê wan dixwarin, li hember wan radibûn, hukmê wan qebûl nedikirin ku bi destê wan dihat şer dikirin li hember wan. Hindik hindik xwe ji wan vedinî, hindik hindik. Ez hêvî û rica ji we dikim. Ez xulamê we me. Ez destê we radimîsim. Ez dest û lingê we radimîsim. Dûrî rejimê zalim herin. Dûrî zordar bin. Perê wan negirin. Wan nehewînne Îcaze û merasimê xwe wan nehewîn. Nîşanê wan î sorî tev bixwîn bi ser medresê xwe dane dûr bikevin. Ez xulamê we, ez ez kolê we me. Em xelkê Kurdistanê bi temamê seydayê me jî anîne ziman gelekî Gelekî wefadar e, we ji bîr nake, li cem heq û hiqûqê wî bin lê ez tekrar tekrar dibêjim ez we dawetî partiyeke siyasî nakim. Ilm û siyasetê ji hev cuda bikin. Destûra siyasetê li ilm nedin. Ilm bûye mîna cileke hevrîşim ku di nav dara tûreşkê keve ka em ê çawa jê xelas kin. Pençê xwe lê pêçaye. Ka em ê çawa vî ilmî vê medresê em ê ji nav vî pençeyî xelas bin. Ez tekrar tekrar dibêjim ez dest û piyê we radimîsim. Ez dest û piyê we radimîsim xwe dûrî siyasetê bikin û tevlî van zordaran nebin ev zordarê ku hem dînê me rakirine û hem jî dinya me ji me sendin. Pêx Quran dibêje Hûn tev de dizanin ez xulamê we me, wela terkenû îlellezîne zalemû fetemessekumun nar. Pêxember dibêje la quddîset ummetun la yu'xezû biheqqî daîfîha min qewîyîha. Tebî birayê me Mela Rexbedîn tiştek destnîşan kir, Ev peyvê ku ez dikim mesûlê va peyva ez im. Mesûlê vê ne ti kes e. Çi di encama va peyvê min de derkeve ev mesûliyeta wê aîdê min e. Lê ti car û ti carî ti car û ti carî dijminahî û nexweşiya vî xelkî neketiye dilê me û nakeve dilê me jî. Gava ku em gazinekê ji hevalê xwe bikin mîna insanekî ku sîr û pîvazê bixwe ku wela em bibêjin ev dîn der û dor nerehet dike, em xulamê we ne careke dî yanî bi vê bênê neyêne civatê û em qerenfîlekê bidine wan ji bo xatirê ku ew dîn yanî here û nemîne. Ji vê qebîlê ye. Dilê min şewite ji Seydayê Mela Seîdê Kurdî re gotine tu davêje şêx û alima gotiye na navêjme wan. Dilê min şewite. Dilê min gelekî şewite. Em hevalê hev in, em meslekdaşê hev in, em şirîkê xweşiya hev in û em di nexweşiyê de jî dîsa em şirîkê hev in. Em şirîkê qederekê ne. Em mensûbê dînekî ne û em kurê welatekî ne. Û em ji her duka jî berpirs in. Em ji pêkanîna hukmê tewhîdê, hukmê şerîetê jî berpirs in. Em ji xelaskirina vî welatî jî, ji dinya, ji xelaskirina dinya vî welatî jî em berpirs in. Hema em nikaribin dewleteke şerî li vî welatî çêkin. Hema hindik ê meselê en i'budullaha wectenibut-tağut. Hema hindik hindik em nêzî zordaran nebin. Ez xulamê we me. Xwedê bike min hûn rehetsiz nekiribin, eger min xwe min hûn rehetsiz kiribin jî ez sed carî uzr ji cenabê we dixwazim û yanî bi rastî ev peyv jî gelekî dirêj bû lê belê ez zanim germ e û hûn tev de jî dixwazin ku ev munasebet zû xelas bibe. Ez ê niha dest bi îcaza va hevalê me yî hêja bikim bixwînim û paşê wê Mela Evdilkerîm û hinek hevalê din wê bixwînin ê mayî.